Bi hatina heyva Remezana pîroz, xwesta welatiyan li ser kirîna pêdiviyên rojane di nav bazarî de zor dibêt. Beşekê welatiyan diyar dikin bihayê kelûpel û pêdiviyan zorê giran e û daxwaz ji kesên dewlemend dikin harîkariya hejaran bikin nexasim di vê heyva pîroz de. Xwedê bazarê giran e, tiştê giran e, şûlê çek şûlê zeîf e, şûl nîne. Ema tê me bazarê ferd û biçikê xwe kurkê xwe tîn tîn me sîkê, min xwe avê difirûşin. Rojê sê 4000 genê em mesrefê xwe dikin neke şûl nîne bê ser û berî ye. Zengînê di me harîkariya feqîra bikin, ê girtî bin, rehmê pê ku dibin, heyva xêrê ye, heyva bereketê ye, tiştî erzan kin, tişt gelekê giran e, feqîr pê çêna bi digele tişta bikirin. Hêviya me ew e xelkê harîkar bî, dikandariyê harîkar bin, harîkariya feqîrî bikin. Di beramber de firoşyarên nava bazarî de wê çendê dibêjin welatî li danê şevê bi rêjeyeka zor qesta nava bazarî dikin û gotî ewa dişiyan da bît berdam harîkariya hejar û destkurtan dihête kirin. Bala tu şevê xelk te sîkê alima proje em gitî taatî ve û mal ve û proje neşê derkevî hindî min gitî bu misal zalame cihêle mi dijin ke diye aglebel malan cama halam xwe taatî diket rojê na derket niye bes tab xuş xira xudî ra xirb şev ba em dikandar gelek eziyetê û nexweşiyê dibînîn bes diqqetînin xizmeta welatî xwe dayne inşallah. Bara ptirê xelk ratiba vegire de yani vek gele tene defin bizem seyda heta em ratibi vergirîn em dişînê bixwêne tişta tindî dibêjim bixwe ben jî bes bara ptirê xelkê lawaz e yani misbet madî xelk lawaz e gelek ev heqîqet e çikundî cehêl ez dibînim gelek yani bê pare ye gele ca yani têde defme yani seyda xwe me heqê şerbetê nîne mesela an gele tiştî dînînin bes wek em xwe rêzê gelek digirîn em şên yarî kariya wan dikin ya me pê çê dibît heqîqeten. Sererayê peydabûna gelek qeyranan li Herêma Kurdistanê û nexasim qeyrana darayî, ew çende nebûye rêgir beramber cejn û helkeftên ayînî nehêne kirin. Welatî bê keyf û xweşî amadekariyan bo wan helkeftan dikin. Nexasim cejna Remezana pîroz. Lê nîgeraniya welatiyan ew e ku bihayê kelûpelan zorê giran e. Ji Duhokê bo Badînan. Hatê Samê.